Komeleyê Kurdên Qirgizistanê sala 1993 de hatiye damezrandin. Salên berê bi hewldana komeleyê kursên zimanê Kurdî hatibû vekirin û çend sal zarokên Kurd lê fêrî zimanê makî dibûn. Her wiha di radyoya Bîşkekê de heftê carekê bernameyê Kurdî jî dihat weşandin. Îro ji ber tunebûna kadiran ne kursê ziman ne jî bernameyê radyoyê maye. Çiqasî bêjin ji em Xerîbistanê de jiyan dikin. Xerîbistanê ji sera dibin problemê wê zaf in. Nava her problemê Kurdê Qirgistanê problema here mezin asîmîlasyon e. Rastî jî asîmîlasyon ji bona gelê Kurd ne ji bona Kurdê diaspora ji bona Kurdê Bakur jî ez dikarim bêjim. Eva genocideke mezin e. Eva genocid belkî ji Helebceyê jî ji gelê Zîlan jî meztir be. Lê diaspora da daha çetin e. Çimkî vira problema here mezin mamoste ne. Mamoste ne kitêb in lê ya here sereke mamoste ne. Me eger Kurdistanê bikaribî alîkariyê vî yalî de bida me de yê zaf baş biya hazirbûna dersdar ji bona mekteba. Kurdên Qirgizistanê hemû salên 1937, 1944 an de ji aliyê rejîmê komûnîst ve ji komarên Kafkasyayê hatine sirgînkirin. Li gel Kurdan bi dehan neteweyên din ên Sovyetê berê jî para xwe ji siyaseta sirgûnê wergirtine. Qirgizistan welatekî pir netewe ye û nêzîkî 80 neteweyên cuda li wî welatî dijîn. Ji bo parastina mafê wan jî saziyekî taybet Yekitiyê Neteweyên Qirgizistanê hatiye damezrandin û Komeleyê Kurdên Qirgizistanê Mîdya jî di nav vê yekitiyê de cihê xwe digire. Yekitiya Neteweyên Qirgizistanê saziyeke destûrî ye û ji aliyê dewletê ve tê fînansekirin. Komeleya Kurdan endameke fermî ya Yekîtiya Gelên Qirgizistanê ye û em jî piştgiriya wan dikin. Em hewl didin hebûna gelan li welatê xwe biparêzin. Ji xwe li gor biryara Neteweyên Yekbûyî divê ziman û kevneşopiya hemû gelan bêne parastin. Loma jî Komara Qirgîz li ser bingeha destûra xwe mafê Kurdan jî diparêze û piştgiriyê dide wan bibin beşeka çalak a civaka Kurdî. Komele ya here sereke ew e miletê Kurd ev cemaeta miletê Qirgizistanê de jiyan dikin 80 milet de jiyan dikin. Me bi wan dide naskirin. Her kesek îro bira zanayê Kurd kî ne. Mesela Kurdistanê wexta referendum bû me konferensê bira sew ji bo referenduma Kurdistanê çêkir me bira roja referendumê xwe jî gelê Kurd Kurdê Qirgizistanê me cejn çêkir. Def da zurne milet gundekî da em gişk berav bûn me jî hesab bike me jî dengê da. Em nabêjin îlam em barkin herne Kurdistanê. Mesele vê de nîne. Mesele wê de ye Kurdistan bê avakirinê bibe piştgiriya hemû diasporê Kurd yek nava dinyayê de bela bûnê. Komeleya Medya mîna piraniya komeleyên Kurdên Kafkasyayê di nav Federasyona Navneteweyê Komeleyên Kurdî de cih digire. Armanc jî çareserkirina arîşeyên wan ên hevbeş bi hewldanên hevbeş e. Ya zimîn hinekî naka bûye zemanê globalîzasya bûye. Şeher giş derbasî şehera dibin. Berê gunda de diman em kom diman problem tune bû. Naka ketine şehera de asîmîlasya diçe. Xebata me komelê em ya yekê em bira asîmîlasya pêş de neçe. Em ê helma bînin bira em ê dayê hundirê komela me de bira komela me îcî de em ê ek dersa zimanê Kurdî bira asîmîlasya zarê çûk nebin. Ew merivê emir de mezin hê Kurdî çawan giş baş e hinekî cihal. Problema zarê cihal ew nişne mektebê de. Devê derê Qirgizistanê komela me ew jî 30 sal e, 30 zêdetir e. Gel şixul dike. Şixulê miletiyê nav miletê dinê de gel şixul dike. Xênî wê komela lazim e seva ku em zimanê xwe hinda nekin, kultura xwe gel şixul dike. Xênî wê nava miletê wê derê de gel vira Qirgizistanê gel milet dimînin. Em jî çi milet nav de dijîn. Vira Qirgistanê me Kurda bi wê ve nas dikin, bi komela me ve nas dikin. Çimkî ewa çend sal ewa min got 30 salê zêdetir em nav dane, nîşan didin. Komela me re lazim e. Yani Roja îro Qirgizistan li cîhanê tekane dewletê ye ku ala Kurdistanê li paytexta wê li rex alên dewletên serbixwe yên cîhanê bi fermî hatiye hilkirin. Bilindkirina alê eva serbilindayeke mezin e. Mû zanîn wexta milet bê dewlet e, bê xwayî ye, al jî ji bona însîn şeyekî gelek û gelek mezin e. Miletê me her tam dihat ber şikilê xwe dikişand, vê ça ziyaretek. Wa em konferensê Kurda çêdikin. Wexta Nevrozê milet hemû tê ber top dibe, şikilê dikişînin. Şeyekî Li gor daneyên fermî li Qirgizistanê 13,500 Kurd dijîn lê di rastiyê de hejmar ji 20 hezarî zêdetir e. Ew bi giranî li herêmên Celalabad û Talasê hatibûn bicihkirin. Piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyetê beşekê ji wan koça xwe birine Rûsya û Kazaxistanê û beşekê din jî li dor paytext Bişkekê bi cih bûne. Kamişa Dadê Rûdaw, Bişkek, Qirgizistan.